Eûzü billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Hemd ji Rabbê alemê re bên. Selat û selam li ser Pêxemberê Rehmetê Hezretî Muhammed Mistefa bin û selat û selam li ser ehlê wî û eshabiyê wî teveka bin heta roja qiyametê. Gelî misilmana, di vê sohbeta xwe de em ê behsa îstîazê bikin. Yanî ku miho xwe bavêjê Rebbê Alemê, miho xwe bispêrê Rebbê Alemê, em ê behsa wê bikin. Gelî misilmana hatiye rîwayetkirin ji Ebî Hureyra, Xuda jê razî bê, dibê Pêxember aleyhî selatû weselam wiha digot. Digot Allahümme innî eûzû bîke mîneşşîqaqî wennîfaqî we sû'îl exlaqî Digot Ya Rabbî e hifza xwe bi te dikim ji şîqaqê yanî ji nebaşiyê, ji xirabiyê. Û e hifza xwe dikim ji munafiqtiyê û e hifza xwe dikim ji exlaqê nebaş, exlaqê pîs. Gelê misilmana demekî xirabûn ku miho tişta xirab bikê, miho nebaşiyê bikê, Li cem Xuda ev tiştekî ne baş a, Pêxember aleyhîsselam hifza xwe jê kiriya, gerek em misilman jî em hifza xwe ji vê şîqaqê, vê xirabûnê bikin. Û Pêxember aleyhîsselam hifza xwe ji munafiqtiyê jî kiriya. Munafiqtî çi ya? Di zahir de Li ber çava weke misilmana hereket dikin, em bêjin tên li mêj dikin, rojî digirin, Quranê dixwînin, diçine hecê, yanî emelê misilmana dikin bi zahir lê di dilê wa de îman tune ye. Ji wa re tê gotin munafiq. Munafiq xesletekî gelekî pîs e. Çunku mesele kafir tu zanî ku kafirin dikarê hifza xwe ji wa bikê. Ema munafiq tu wa nas nakê, di zahir de weke misilman e ne lê belê di nava xwe de, di dilê xwe de ne misilman in. Êdî miho nikarê xwe ji fitna wan muhafaze bikê. Mesela di dewra Pêxember aleyhîsselam de Abdullahê kurê Selûl di wextê ku Pêxember û eshabî çûne herba Uhudê wan jî xwe bi wan re hazir kir birê ketin çûn ema di nîvê rê de ji ordiya Îslamê veqetihan. Ew 300 heb gêrî vegeriha. Ji bona ku zirar bigihê misilmana, yanî misilmana tirsonek bikin, misilmana bitirsênin, êdî dibê munafiq, tu nikarê wa nas bikê. Weke kevirê di nava birinc de. Mesela birinc spî ya, kevirê birinc jî spî na, tu nikarê jê jê veqetênî, ancax wextê ku tu birinc dixwê, ku kevir kete ber dinanê te de, dinanê te pê êşeha, hê hijnûka miho ferq dike ku va kevir a. Êdî munafiqtî jî wilo ye. Wextê ku zirara wa digihê miho, hê miho jinûka zanê ku va munafiq in. Êdî Pêxember aleyhîsselam hifza xwe ji munafiqtiyê kiriya. Hinek nîşanê munafiqa hene. Mesele, dibê wextê xeber didê derewa dikê. Însanê munafiq ku xeber didê derewa dike, rast xeber nadê. Wextê soz didê, soza xwe bi cih nayênê. Wextê tu lê bawer dibê, tu emîn dibê, tu guvenmişî wî dibê, xayintiyê li te dike. Ev alametê munafiqa ye. Wextê ku mucadelê dikê, tartişmiş dibê, ji hedê xwe derbas dibê. Evana alametê munafiqan e. Pêxember aleyhîsselam gotiya, Yekî ku yek ji va xisleta tê de hebe, ev alametekî munafiqa tê de heya, gerek dev ji wî alametî berdê. Û Pêxember aleyhîsselam hifza xwe ji exlaqê nebaş jî kiriye. Exlaqê xirab, exlaqê pîs. Exlaqê pîs weke xeberdana ku dilê însana dihêlê, weke bêbextiyê, weke îftîra, yanî qelbê însana bişkênê. Yanî exlaqê nebaş her kes zanê dibê filan kes exlaqê wî xweş e yan filan kes exlaqê wî nexweş e. Êdî Pêxember aleyhîsselam hifza xwe ji exlaqê nebaş jî kiriye. Gelî misilmana hatiye rîwayetkirin ji diya me Aîşa, Xuda jê razî bê, Di bêrojekê ez ji xew şiyar bûm, meyzan Pêxember aleyhîsselam ne di lav ciha de ye. Elê gereham li camiyê dibê elê gereham dibê destê min kete ser lingê wî de Pêxember aleyhîsselam îlcamiyê bû, lingê wî jî çikandî bûn û Pêxember aleyhîsselam wiha digot, Digot ya Rebbî ez hifza xwe bi razîbûna te dikim ji acizbûna te. Yanî ji acizbûna te a xwe dispêrme razîbûna te. Yanî ya Rebbî tu ji min razî bî. We bi muafatîke an min uqûbetîke. We bi muafatîke min uqûbetîke. Ez ji ezabê te xwe dispêrme efûkirina te, efyetkirina te. Ehfz we eûzû bîke mînke. Ez ji te xwe muhafeze dikim bi te. Ya Rebbî ti min muhafeze bike. La uhsî senaen aleyke. Ez nikarim pesnê te bidim. Ente kema esneyte ala nefsîke. Ya Rebbî bê te çawa pesnê xwe daya tî wilo yî ya Rebbî. Dîsî hatiye rîwayetkirin ji Ebî Hureyra dibê Pêxember aleyhî selatu we selam wiha digot, Digot Allahumma înnî eûzû bîke mînel feqrî Digot ya Rebbî e hifza xwe dikim bi te ji feqîrtiyê. Wel-qilletî ji hindikbûnê. Wel-zilletî ji zelîlbûnê. We eûzû bîke min en azlîma ew uzlema. E hifza xwe dikim bi te ya Rebbî ku ez zilmê bikim yan zilm li min were kirin e hifza xwe bi te dikim. Gelî misilmana ev duayê Pêxember aleyhî selatu we selam ji me re ornek in, gerek em jî van duayê Pêxember aleyhî selam em jî ji xwe re bikin. Hatiye rîwayetkirin ji Îbnî Ebbas dibê Pêxember aleyhî selatu we selam yuewîzul Hesene wel Huseyna ji Hesen û Huseyn re torinê wî bûn dibê ji wa re dua dikir û wiha digot, Digot inne ebakuma digot bavê wa yanî behsa Hezretî Îbrahîm dike kane yuewîzu biha Îsmaîle we Îshaqa digot bavê wa yanî Hezretî Îbrahîm jî zarokê xwe Îsmaîl û Îshaq ji wa re dua dikir Pêxember aleyhîsselam wiha dua dikir digot eûzu bikelimatillahit tammetî. Ez hifza xwe dikim. Bi kelîmê Xuda ewan kelîmê got tam in. Min kullî şeytanên wiha metin, ji temamê şeytana û ji temamê heşerata. Yanî heywanê ku zirarê bidine miho û şeytanê ku zirarê bidine miho e hifza hifza xwe dikim ji temamê şeytana û heşerata ku zirarê bidine we. We min kullî eynîn lametin û ji temamê wan çavê ku zirarê didin, Pêxember aleyhîsselam wiha dua ji torinê xwe re dikir. Gelê misilmana miho jî wiha ji xwe re dua bike, Bê ya Rebbî e hifza xwe dikim bi Xuda bi wan kelîmê tam, Ji temamê şeytanê, şeytana û ji temamê heşeratê ku zirarê didin û ji temamê çavê ku ne baş in, çavê xirab in, e hifza xwe pê yên e hifza xwe e xwe tavê ji me Xuda ku evan tişta zirarê bidine min. Hatiye rîwayetkirin ji Şuteyrê kurê Şekil wî jî ji bavê xwe rîwayet kiriya, dibê ez hatima cem Pêxember aleyhîsselam dibê min got ya Resûlê Xuda min bielimêne tiştekî ku ez xwe pê muhafeze bikim yanî dua bike ku ez xwe pê muhafeze bikim Dibê Pêxember aleyhîsselam destê xwe avête milê min, bi milê min girt û wiha got, Got bêje ya Rebbî înnî eûzû bîke min şerrî sem'î, bê ya Rebbî ez hifza xwe dikim bi te ji şerrê guhê xwe û ji şerrê çavê xwe û ji şerrê zimanê xwe û ji şerê qelbê xwe û ji şerê şehweta xwe, ya Rebbî e xwe tavêjme te, e xwe bi te muhafeze kim ji şerê van tişta. Hatiye rîwayetkirin ji Zeydê kurê Erqem wiha gotiye, Gotiye ez we naelimênim illa tiştê ku Pêxember aleyhî selatu we selam em elimandina ez ê we elimên me wa tişta. Pêxemberê Xuda, Pêxemberê rehmetê wiha digot. Digot Allahumma ya Rabbî înnî eûzu bîke mînel eczî wel keselî. Got ya Rabbî e hifza xwe bi te dikim ji acizbûnê. E hifza xwe bi te dikim ji kasûlbûnê. E hifza xwe bi te dikim ji bexîltiyê. E hifza xwe bi te dikim ji tirsonekbûnê. E hifza xwe dikim bi te ji yextiyarbûneka ku ez pê biêşihim. Û e hifza xwe dikim ji ezabê qebrê. Allahümme ati nefsî teqwaha, Ya Rabbî tu bide nefsa min teqwatiyê, yanî ku emrê te bi cih bênê xwe ji heramiye dûr bigirê. We zekkîha ente xeyra we zekkîha ente xeyru men zekkaha, Ya Rabbî tu nefsa min paqij bika, tu qencê yê ku nefsê paqij bikê. Ente welîyuha we mewlaha, Ya Rabbî tu dostê nefsa min î. Allahümme înnî eûzû bîke min qelbin la yexşe'u, Ya Rabbî ez hifza xwe dikim ji qelbekî ku netirsihê. Yanî qelbê ku tirsa Xwedê tê de nebê ez hifza xwe ji wî qelbî dikim. We min nefsin la teşbe'u, Nefseka ku têrxwarin jê re nebê ya Rabbî hifza xwe ji wê nefsê dikim bi te. We ilmin la yenfe'u, Zanebûneka ku feyde nedê menfîetê nedê ya Rabbî hifza xwe jê dikim. We da'wetin la yustecabu leha, Duayê ku Xuda wa qebûl neke ya Rebî hifza xwe ji wa dikim bi te. Gelî misilmana. Pêxember aleyhî selat we selam hifza xwe ji acizbûnê kiriye. Acizbûn çi ya? Nekarbûn, bêxîretî. Yanî hema ji xwe re rûnê bê nikarim vî tiştî bikim. Kasilbûnî, xîre neke, hema xwe dirêj ke, razê. Nerabê li mêja sibehê, li mêja eşayê neke, neçe li mêja xwe dibê kasûlî bê. Dibê filan kesê hê kasûlî ye, yanî bêxîret e. Pêxember aleyhî selatû weselam hifza xwe ji wa kiriye. Bexîltî tiştekî ne baş e, pêxember hifza xwe jê kiriye. Tirsonekbûn, gerek misilman ne tirsonek bin. Gerek misilman ne aciz bin. Gerek misilman ne kasûlî bin. Gerek misilman ne bexîl bin. Pêxember aleyhîsselam hifza xwe ji ezabê qebrê kiriye. Pêxember aleyhîsselam ji Xuda teqwatî xwestiye. Xuda Ezze we Celle ji Xuda paqijbûna nefsê xwestiye. Û Pêxember aleyhîsselam wiha jî gotiye, Gotiye, Qelbê ku tirsa Xudê tê de nebe ya Rebî hifza xwe jê dikim. Gerek di qelbê miho de tirsa Xuda hebî. Însanê ku di qelbê wî de tirsa Xudê nebê temamê xirabiyê karê bikê. Nefsa ku têrxwarin jê re nebê nikare xêra bikê. Yê bexîl bê, yê cimrî bê. Ilmê ku menfîetê nedê zirarê didê. Zanebûneka ku menfîetê nedê miho, mihoyê çi ji wê zanebûnê kê? Duayê ku newne qebûlkirin te'beke boş e. Pêxember aleyhîsselam behsa şexsekî dike, dibê ji rê ve tê û pora wî levketiya yanî îşepirze ya. Û ji Xwedê dixwazê dibê ya Rabbî, ya Rabbî, ya Rabbî, ya Rabbî ji Xwedê dixwazê dua dike. Ema dibê xwarina wî heram bûwa, vexwarina wî heram bûwa, bi heramî mezin bûwa, goşt girdbûna wî ji heramî ya, dibê Xwedê Teala çawa duayê vî qebûl ke? Êdî gelê misilmana eger ku miho bixwazê duayê miho qebûl bibin, Gerek xwarina miho, vexwarina miho, beslemişkirina miho tevvekî ji helalî bî. Xuda Eze we Cella qelbekî ji Xuda tirs, nefseka ku têrxwarin jê re hebê, ilmekî ku menfîetê bidê miho û duana ku werine qebûlkirin bikê nesîbê me. Xuda Eze we Cella teqwatiya nefsa me bidê yê de Xuda Ezze we Celle nefsa me paqij bike, Xuda Ezze we Celle zarokê me salih bike, Xuda Ezze we Celle miriyê me efû bike, Xuda Ezze we Celle di dinyayê de jî û di axretê de jî qenciyê bidê me û me ji ezabê êgir muhafaze bike, xeberdana me dawî hemd ji Rebbê alemê re bin.